Zinar, bo me zehmet nebe behsa bandora van pênaseyên gumrikiyên Amerîka van gefên Amerîka bo ser welatên Ewropa bike. Kerem ke Zinar. Sîma ev nakokiya nû ya ku di navbera welatên Ewropî bi taybetî lê ne tenê welatên Ewropî ne û li gel Amerîka dirust bûye sedemeke sereke ew e ku Amerîka dibêjitin ez kar ji bo wê çendê dikem ku keda bi zorê yan karkirina bi zorî li dinyayê nemînît yan jî bigehîte asta herî kêm, lewma jî li wan welatên ku xelkê bi zorê didene bikarkirin, em berhemên wan naynine di nav Emrîka de û rê bi wan nadeyn. Lê li welatên ku Emrîka dibêjîtin 60 welat in weke ku ofîsa hikûmeta Emrîka ya bazirganiyê û berpirsê wê Jamieson Carrier dibêjîtin ji meha Adarê ve ye ev raporte derketiye û niha êdî Dibêjin piştî ku gotûbêj û rawêj li gel berpirsên îdareya Trumpî kirîne, êdî ev 60 welat e ku di nav wan de Almanya heye, welatên Yekîtiya Ewropa, Keneda, Swîsra di nav de ye, welatên Efrîqya di nav de ne. Evan welatan pabendî rêsayên mafê mirovî nebûyne û gelek ji berhemên dihêne di nav wan de yan yên kompanyayên wan e yan jî yên hawirdekirî ne bi keda bi zorê hatine durist kirin û eve ne li gorî mafên mirovan e. Ji bo ku eve nemîne, Amerîka gefa 10 ta ku 12.5 ji sedê li ser wan berheman didanîtin. Kîjan berhem in? Berhemên gelekên cuda ne. Bi taybetî berhemên cilûbergan e. Ji ber ku gelek cilûberg li welatên biçûk dihêne duristkirin, li Asya dihêne duristkirin û li wan welatan weke ku Ewropa yan jî welatên Rojava îdîaya wê diketin, gelek caran mafên mirovan, mafên kirêkaran dihêne binpêkirin. Lewma jî ev e yek ji wan sekterên sereke ye ku berhemên cilûbergan bi keda bi zorê dihête bilêvkirin. Lê Almanya weke ku ji zarê cêgirê gotebêjê hikûmeta Almanya Stefan Maye Dibêjitin haya me ji vê çendê heye, em dizanin Emrîka çi ji me re û ji welatên din yên Ewropî re dibêjitin, lê hîn jî em nizanin Emrîka bi temamî çi dixwazîtin di evê pirsa pênaseyên nû yên gumirkî de. Em li bendê ne ku gotûbêj di navbera her du aliya bigehine derencamekî ku şerê pênaseyên gumirkî di navbera welatên Ewropî û di navbera Emrîka de gûrtir nebîtin, serbarî wan nakokiyên din yên ku êdî hejmara wa roj bi roj yan gav bi gav zêdetir dibin di navbera welatên Ewropî û Emrîka de.